Belê hevalno roj baş ji we re. Ev piştî sê heyve ez nûka yekemîn vîdyoya xwe dikişênim. Ez ê îro me meldûm çêkiriye em avêtiye bername xwe. Ez ê car di îro çêkim. Îro birê me ê got jeh pir jê hes dikir mêvanê min e bixêr êvarî tê cem min ji Urgupê tê. Ez ê jê re meldûmê çêkim bi rastî gelkî jê hes dike. Carkî min çîroka wî ji jor gotibû, min got tim bela xwe li xanima xwe dixist digot wek xwîşka min çênake xweş ji ber ku tema devê me çawa elim ye bi usûla dayika min. Hevalo ez ê eynî bi usûla dayika xwe ez ê meldûmê çêkim. Yanî bi gelek renga çê dibê lê ez bi em fêrî vê bûne em 600 gram Qîme ye. Ez ên hedên me ser agir. Heya ku qîmê min ziwa bibê. Ziwa dikim. Ez xwêya xwe û bîbera reş û bexdûnisa xwe dixime nav de. Ez ê ku min hazir kir xelas kir ez ê dime xuya kirin. Bacanê xwe jî ê reş ez bi vî rengî bacanê reş û sor bi vî rengî min hazir kirine. Ez bi vî rengî wa wisa diqeşêrim. Çawa çê dikim eynî qurskê xwe jî yanê ne pir denik ne pir qalin ez eynî bi vî rengî çê dikim. Becanê sor jî ez vê nexime nav de. Becanê sor jî eynî li wê gora ê reş. Çi qet qasî hevdû bin wilo wil qasî meldûm jî xweşik çêdibê. Ez va jî eynî vî rengî çêdikim. Vî rengî çêdibê hevalno. Ez ê hemîkî bi vî rengî hûr kim. Nîv beq bêhtir bexdûnis e ji ber ku bi bexdûnisê bi rastî xweş dibe tema wê. Îsota reş e ez ê wî çaxê xime nav goştê xwe de û xwê. Di vê miqilkê de jî ez ê çêkim. Li vê derê dibe dîzme. Em dibe meldûm. Belê belo eynî wisa ziwa bû. Ez ê niha xwên min xistiyê de ez ê hinekî dî jî ximê de eynî belkî kelê bê. Îsota reş. Îsota reş temayê gelkî xweş dike. Kevçî kitim xistî. Bexdûnis. Hinek îsota sor. Ê ku bixwaze ava becana jî dixî, ê bixwaze ava becana naxî. Becanê niha sor in rengê we ji ber ku xweşik çêdibe ne hewceyê ava becana. Wextê zivistana em çêdikin em hinek ava becana dixinê de. Aynî wisa ez ê niha dagirim çêkim. Belê hal hevalno ez bidime xuya kirin bê çawa min hinek çêkiriye jî eynî wisa ez çê çêdikim. Yanî çiqa ku qasî hevdû bin bacan û ew hûn qasî baş in ema wisa çê nayê nakeve derba xwe de. Berlo min ev bacandaniyê vir ji bo ku ne xira nebe yanî ne meyzê wê keve ji bona wê yekê ku min xelas kir ez ê hilênim bacanê eynî wisa çêdibe. Evê êhlandî. Wisa yê çêbe. Ez ê hemîkî çêkim. Heya xelas bibe ez ê bacana xwe hilênim. Vî rengî. Ama pir xweş çêdibe bi rastî. Yanî ne pîvaz e ne tiştekî ew nexwe nav de. Eynî li gorî usûla dayika xwe min zarokên min jî fêrî wisa bûne. Gelkî memnûn in jê yanî tema wê pir xweş çêdibe. Belê hevalno meldûma me bi vî rengî çêbû. Ez ê niha agirê xwe pêxim. Agirê min pêşî wê zêde bê. Heta ku kel pê were. Ku kel pê hat ez ê agirê xwe hinekî kêm kim. Wê wisa bi wî rengî kelê heta yanî wek saetekî hêdîka. Heya ku ew ava wê lê ziwa bibe wî çaxê ez ê dîse dime xuyakirin. Ez ê hinek bîbera reş dîse lê kim, ser kim. Ji ber ku bi tema bîbera reş xweş dibe. Ez ê xwê jî hinekî lê kim ji ber ku bacanê reş û ê sor û û ew bêxwê ne. Wê çilo û nebê wê çilo kelê ji ber ve bi ve bi ve bacanê sor wê ê kelandin. Ez ê hinek zeyt lê kim. Zeyta min ya zeytûna ye, ferq nake ku ne gelekî ji xwe ez ê lê kim. Ji ber ku qîmê min ne gelekî bi rûn bû. Heke ku bi rûn bana me lê nedikir. Weke sê çar kevçiya çêbû. Û ez ê qilpaxa wê xime devê wê de û wê wila kelê weke saetekê. Li heval meldûma me ya. Bi vî rengî. Efiyet be ji me re jî û ji we re jî. Mênet xweşiyê de. Yanî saetekî meldûm mal ser agir heta ku çêbû.